Abdulhekîm Seçkîn, Doğru Haber. Gelo em pirsa nasê xwe dikin? Zilamek rojekê hat ba Resûlê Xwedê û jê pirsî, Ey Resûlê Xwedê, min gunehekî pir mezin kir, gelo ez dikarim tobe bikim? Resûlê Xwedê jî jê pirsî, Gelo diya te heye? Wî zilamî jî got, Naxêr tune ye. Ji ber vê yekê Resûlê Xwedê dîsa jê pirsî, Ma xaltiya te heye? Zilam dîsa lê vegerand, Belê heye ya Resûlê Xwedê. Resûlê Xwedê ji ber vê yekê jê re wisa nasîhetan kir, Li hember wê baş û qenc be. Di nav nasan de kesa ku herî zêde nêzî însan e dayik e. Ji ber vê sebebê ye ku Resûlê Xwedê dipirse, Ma diya te heye? Xaltî jî nîvê dayikê ye. Diyên me me neh mehan bi zor û zehmet di zikê xwe de dihewînin. Nêzî du salan şîr didin me. Ji xew û rehetiya xwe dibin û hezkirin û şefqetên xwe ji me re feda dikin. Naxwarin daxwarin, venaxwarin davexwarin. Di nav ser zor û zahmetiyan de me mezin kirin. Ji ber vê yekê heqê dê ji a bav zêdetir e. Xweda ji me re ferman dike ku em li hember her duyan jî baş bin û bi hurmet bin. Welew ku ew muşrîk bin jî. Elbet dema ku dê û bav ji zarokên xwe bixwazin da ku ew şirîkan ji Xwedê re çêkin, li hember wî îbadet nekin, li hember wî bêîtaetî û îsyanê bikin, ew zarok nikarin ji wan re îtaetê bikin. Lê belê di her alî de bi wan re bi şiklekî baş muamele kirin emir û fermana Xwedê ye. Tu tiştek nikare bibe sebeb û hincet ku însan terka dê û bavê xwe bike û wan bê xwedî bihêle û ev yek ne caîz jî. Dîsa kesek bi tu şiklî nikare bi wan re biqîrin û heqaretan li wan bike. Bila kî zibê li hember wan bi rehm û şefqet be û bi wan re bi muameleka baş muamele bike. Digel ku bavê Hezretî Îbrahîm pûtan çêdikir, ew dema ku gazî bavê xwe dikir û pê re xeber dida. Ew rabû wan pûtên ku bavî wî ew çêkiribûn şikand û got ku, Bavê min ez ji emelê te yê nebaş berî me. Dîsa ew di îsyan û şîrkê de jê re û ji miletê wî re îtaat nekir. Lê belê digel vî qasî dîsa ew bi wî re bi şiklekî baş muamele kir û her tim wî dawet kir da ku bawerî bi Xwedê bîne. Digel pêşveçûna teknolojî, înternet, medya civakî, ev têkilî û îrtîbata bi dê, bav û nasan re jî ewqes paşve çû û qut bû. Dev ji pirsîna xaltî, met, xal û apan êdî ew dayikên ku ew heq dikin binê piyê wan bên maçkirin hatin jibîrkirin. Ew pirsîn û muhebet di bes ediyan de tê kirin. Ziyaretkirin, mêvantî, mazuwantî û îkramkirin tev hatin jibîrkirin. Aliyakî ev tişt heye lê belê li aliyê din ayetên Xweda hene û ew wisa ferman dike. Hûn tenê ji bo Xwedê îbadetê bikin û tu tiştî jê re nekin şirîk. Hûn bi dê, bav û merivên xwe, bi sêwiyan û bi cîranên nêz û cîranên dûr, bi hevalên xwe yên li tenişta xwe, rêwiyê li rê mayî û bi ên di bin destê we de ne, qenciyê bikin. Nîsa 36. Resûlê Xwedê jî di vî warî de wisa ferman dike, Kesê ku bi Xwedê û roja axretê îman tîne, bila li hember nasê xwe baş be. Rebê me nekin nasîbê me ku em bibin ji wan kesên ku pirsa dê, bav û nasê xwe nakin û bi ser wan de naçin.